Sibaha xêr guhdarê me yên hêja û delal. Guhdarê Hêvî FM. Ez Jiyan Îlhan li gel we me ji koşeya bûyerek ji dîrokê. Belê guhdarê me bûyera me îro di heftê meha tîrmehê de sala 1996 a de daxuyaniyek hat weşandin di riya hin rêxistinên Ewropî yê mafên mirova. Di vê daxuyaniyê Kofi Annan bang li rêxistina mafên mirova yê navnetewî kir ku li miletê Kurdî xwedî derkeve. Ev miletê ku bi hezarê salan mafê wî hatiye binpêkirin ji alî rejîmên yên ku bin siya wan de dijîn. Hat diyarkirin ku rêxistina mafên mirova bi hin kesan re yê ku hatibûn girtin yan jî îşkencekirin di zindanê rejîma Sûriyê diyalogek bi wan mirovan parve kir û zilm û zordariya rejîmê anîne ziman û her wiha rêxistina mafê mirova an jî Human Rights Watch bang li civaka navnetewî kir ku li zilm û zordariya ser Kurda şermezar bike. Belê guhdarê me tiştê ku herî bala me kişand di vê raporê de hat xuyanîkirin ku rejîma Sûriyê ev peymanên navdewletî yê ku îmze kiribûn ji bo mafên mirova bi warekî pratîk pêk nayne û di heman demê de zilma xwe berdewam dike. Belê guhdarê me ji xalên girîng ê di raporê de hat belavkirin ku îşkenceyên canî û psîkolojî li wan li kesên wan mirova dihat îşkencekirin û ku ji wan mirova dihat gotin ku hûn mirovin xayîn in û hûn mêvanên giran in li tevahî Sûrî. Li gorî raporê ya ku ji 63 rûpela pêk tê ku tê de hatiye gotin ev gelek cudahî yan newekhevî di navbera Kurd û netewên di hene û ev rapora ku bi navê Kurdê Sûrî gelek bal kişand li ser stemkariya ku li wan dibe di tevahiyê warên siyasî û çandî û civakî di dema ku dezgehên ragihandinê guh nedan pirsgirêkên van Kurda. Belê guhdarê me û ev rapor agahiyên xwe ji çalakvanên Kurd û ji çalakvanên mafên mirova ve girtibû. Armanca raporê ev bû ku hin ronahiyê bavê ji ser vê rewşa ku Kurdê Sûrî tê de derbas dibe. Belê guhdarê me hêja û delan em vî awayî giyan dawiya koşeya xwe bûyerek ji dîrokê heta bûyerek din dimînin kêf û xweşiyê de.